Şer û siyaseta faşistan li hemberî ew hêzan Partiya Karkerên Kurdistanê li Metînan û li Zap li Avaşîn dîsa êrîşin tê meşandin. Li ser navê gel, li ser navê hemû partiyên me yî peyemek e û li ser navên hemû civaka me em ev êrîşên ku li ser partiyan karkira li herêmên çiyayên azad îro tên meşandin em şermezar dikin. Çawa piştgiriya Cebhet Nasra kirin, çawa piştgiriya DAIŞ, çawa piştgiriya ev kesên bi navê Dîfa El Wetenî lê tenê cudaya wan nabe. Piştgiriya wan yek fikir yek felsefe ye. Bi pêşengiya rejîma dewleta Tirk ya faşîst ku dixwaze li herêmê Kurdistanê bide meşandin. Kompla ku îro li Şingalê jî tê meşandin, komplok navnetewî û xiyaneta herêmî bi pêşengiya dewleta Iraqê û bi pêşengiya hikûmeta Herêma Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê dixwazin dîsa jî civaka me yê Kurd li Şingalê çawa ku sisiyê Tebaxa 2014 radestî DAIŞ kirin, dixwazin îro dîsa jî radestî DAIŞê spî bikin. Ji bo berxwedaniya Avaşîn silav û rêz, ji bo berxwedana Metînan silav û rêz, ji bo berxwedana Zapê.